Bêguman însan xelqekî ji xelqê Xweda ye. Însan xelqekî ji xelqê Xweda ye. Ev xelqê han, ev xilyaqete han Xwedê Teala pir qels çêkiriye. Însan pir zeîf e. Însan zeîf e lakin zeîfbûna Xwedî nizanê. Însan qels e heya wî ji qelsbûna wî tune ye. Însan zeîf e îbret ji wê zeîfbûna xwe nagirê. Însan dibînê çawa însanê berê çûn her yekî ji wan de 15 mitir got dinya ji war nema û zend û bendê wan Temam rûpelê wa li dinyayê jî wenda bûn. Mezelê wan, asarê wa li dinyayê neman. Sankî nehatine dinyayê, sankî ku kesî ew nedîtina, eger ne ji Qur'ana Kerîm bana û qala wa nekiribana kesî nizanîbû ev însan hatine dinyayê. Ev însanê zeîf. Xwedî Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve leqed xeleq ve leqed xeleqnel însane min sulaletin min tîn. Ji cinsekî ji axê çêbûye. Axeke zeîf, axeke qels. Xwedî Teala dibêje ve xuliqel însanu daîfa. Însan zeîf bû çêbûye. Xwedî Teala dibêje Ezze ve Cel Wallahu exrecekum min butûni ummehatikum la te'lemûne şey'a. Zikê dayika xwe win hatine vê jiyana han, vê heyata han tiştekî win bîr nabe. Ev beden zarok, bê qewet, bê aqil. Însan jî eyn dem û dewranê ku dimirê dikevî wî halê ha da. Ne qewet dimînê, ne sihet dimînê, ne afiyet dimînê. Însanekî bê qewet wî dişon. Gerek însanê mu'min ibret ji van însanê çûyî bigirin. Firewn digot çi? Digot ma elimtu lekum min ilahin gayrî. Bijê tu xweda min ji xêrî xwe ser we de min nedîtina. Yanî mezinahiyê bi min der û dibêje ena rabbukumul a'la ez xwedayê mezin ez im. Dawiya Firewn çi bû gelî bira? Dawiya wî çi bû? Xwedê Teala Ezze ve Cel bi avê ew kuşt. Heta îza edrekehul xeraq. İbret bigire Firewn bi hezarê alemê kuşt û kirina nav agira da. Laşê wan parçe kir û bi reka birîn kevir ser wan de da erdê. Ana rabbukumul a'la. Hesab însan ku xwe bixê şûna Xwedê Teala çiqas zulmê bike. Yanî giha sewiyekê, giha sînorekî Xwedatî bi xwe girt nema kes qebûl kir. Wextê kete ber mirinê de û Xwedê Teala ew geber kir, felemma edrekehul xeraqu qale ament. Got min îman bi wî Xwedayî anî got Benû Îsraîliya îman pê anî. Lakin Xwedî Teala berî niha min got Xwedî Teala nema diyê da piştî min piştî gireh giha vir feyde nakê tewbê. Cenabê Heq Xweda got al an an ka tu tewbe dikê an ka tu divegerê te hezar însana kuşt te malê alemê xwar destê xwe avêt namûsa alemê çawa tewba te qebûl bikim. Tewba bir mirinê tewba derewkera ya. Xwedî Teala bi avê kuşt. Îbreteke dî Qarûn Qarûn we ma edrake ma Qarûn Qarûn digot çê Qarûn Zemanê wî de Xwedî Teala mal dayê da ser qelsbûna însana xutba me we xuliqel însanu daîfa İbret bigire tu zeîfî xwe ji bîr neke. Însan bûne du cemaet, hin ehlê dinyayê ku dinya di qelbê wa de wek hingif şêrîn e û hin însan alim û jîr û zane ne ku hîç çavê wan şaş nabe. Ev ê însanê xwelîser digotine Qarûn, Ya leyte lena mîsle me ûtiye Qarûn innehu lezû hezzin ezîm. Xweziya me jî ev malê Xweda dayî Qarûn bidana me jî bê çiqas Qarûnî mirovekî bextewar e. فخرج على قومه في زنته فقال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون. درکات فخفخا و چەکی وی و عەسکەری وی و تاجێ زێرین کەمەرا زێرین شوورێ زێر عالم پێرە دمەشێ بە هەزار ئینسانە لكن ئەڤ ئینسان نکارێ ئەهلێ خودی تعالی بخاپینێ. قال الذين قال الذين أوتوا العلم أحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض. Ya Qarûn, Xwedî Teala ji te re baş e, tu jî baş be. Ev malê hat nexapînê, tu însanekî zeîf î. Qarûn got çê mêrik? Qala innema utîtuhu ala ilmin indî. Şaş nebin ne Xwedî Teala ev mal daye min haşa. Ku ev malê han ez muhendis im, ez avokat im, ez dixtor im, min bi zanebûna xwe ev mal hasil kiriye. Îro dem û dewrana îro jî ev gotin tê kirin. Ez dixtor im, min bi aqilê xwe ez gihame vê mertebê. Ez muhendis im bi aqilê xwe ez giham. Ez avukat im bi aqilê xwe ez giham. Wextê Xwedê Teala Ezze we Cel van damarê seriya demlek tenê ji xwînê biteqînê vece beyin qenemesî çêbê û felc rêxê ka dixtorê dinyayê çi ji te re bikin? Ka avukat ji te re çi kin? Ka muhendis ji te re çi kin? Qarûn gihate Mûsa got ka Xwedayê te kanî ez lê binerim. Ka Xwedayê te kanî? Got Mûsa got ya Reb bêhna te fereha ya Rebbî izna erdê bide min got ez vê erda ha bihejînim Qarûn têxim bin heft erda da. Xwedî Teala Ezze we Cel got izna erdê min te te ya kelîmê min. Qarûn Sibehekê der Mûsa meşî got, Ya Mûsa, Xwedayê te çi kir? Mûsa got, Ya eskerê Xwedê Teala li ser Qarûn musellet be. Ev erda han hejiya, erd hejên çêbû û Qarûn heya çoka erdê daqurtand. Wextê Qarûn dî got, Giha çi halî û çi rewşê? Got, Ya Mûsa, ez dexlê te me, ez poşman im, min efû ke. Mûsa got, Poşmaniya te feyde jê re tune ye, ya erda Xwedê Teala, tu eskerê Xwedê Teala yî, tu bin fermana min de yî. Got, Qarûn ser erdê nehêla. Erd hejiya heta Qarûn giha nafikê. Ave Qarûnê zana, Qarûnê xwedanmal. Mîna Qarûn zemanê me de ev Qarûn gelek Qarûnê me jî hene. Qarûnê bi qirêfat, Qarûnê bi teqsî, Qarûnê qirêdî xert, Qarûnê vice banqa, Qarûnê malê heram, Qarûnê zalim, pir in milyonan in nayêne jimartin. Eger aqil serê wa de hebana wê ibretê ji vî Qarûnê bêmêjî ibret girtibana. Her digoya Mûsa ez dexlê te me, bala xwe bidî ez dexlê te me. Mûsa heta ku erdê giha ber devî nake Mûsa emir da ku wî bikuje. Qarûn fexesefna bihi we bidarihil erd. Ne qesra wî, ne xanî wî, ne malî wî, ne cahî wî, ne rutba wî timam kete bin erdê heya îro Qarûn bin erdê de ye û alem ser re çê û tê. Xwedî Teala got ya Mûsa. Got çiqas qelbê te eşk e. Got ez dixwim dixwim bi wê miznahiya xwe. Eger Qarûn gotibane ya Reb ez dexlê te ma min efû ke, min ji Mûsa xilas ke min ê xilas kiribana. Mûsa got ya Rebî cezayê vî ew e. Cezayê vî ev e. Heta Cibraîlê Emîn wextê Firewnê zalim di bin avê de rîwayetekê cim Beyheqê Şuebê de, Got, Cibraîl hate cem pêxember keniya, pêxember got, Çi me dikenê ya Cibraîlê Emîn? Got, Qurban xwezî te bidî zana min çawa Firewn kuşt. Got, Hingî rehma Xwedê Teala pê hebû û rehma Xwedê Teala hingî pê ya, ez tirsiyam Xwedê Teala dilovaniya xwe şefqeta xwe li Firewn kê xilas kê. Got, Min raşte heriya binê wê behra ha min xiste devê Firewn, min Firewn kuşt. Cezayê awa cezayê zalim e ev e. Îmamê Îbn Ebî Dunya kîtaba û pirtûka Edebu Dîn Dunya we Dîn ku yekî zengîn hebû mêrik ne xirab bû navî El Muhelleb bin Safra însanekî zengîn û xedem û esker û malê wî hebû. Îbret ji însana bigirin gelî însana hê win sax ne û nexapandin bi qeweta xwe qeweta wê herê. Malê wê herê, cahê wê herê, eşîre wê herê, namêrê illa tu emelê xwe bi Xwedî Teala. Muhella bin Sefra di ber alemê ve çû singa xwe hilda û pozê xwe hilda, got rabû Hezretê Muterrif kurê Ebdullahê Şexîr kitêba Ebûlhesen El-Mawerdî Şafî Edeba Dîn û Dunyayê. Got gote ya Muhelleb kurê Sefra got heya tişte hebê bitir nebe ha heya tişte hebê tu ebdekî zîf î. Got ma tu kî? Got neîş ez kî me. Got tu min nas dikê? Got ez te nas dikim. Got ez kî me? Gotê ewweluke nutfetun medîra. Got destpêka Xwedî Teala çêkirî demlek av wek belxemê bûyî. Eyn wek demlek av wek belxemê ti qîmetê te tune bû. Wa axîruke cîfetun qezîra. Û dawiya te tê bê kelaşek û bêhn te kevê û te xine mezela. Wa ente beyne zalike bewlun wa ezîra. Û hindirê te haşa tişî mîz û rêxe. Te çima xwe dibînê? Got wellahî wextê ev gotina got, got ev însanê han got derhal de tewba xwe kir ber destî wî nake. Tewba xwe kir gelî musulmana. Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem selatê Xwedê Teala li serê bin. Wek hedîsa Muslim û pêxember digot Allahumma la tec'al musîbetî fî dînî. Ya Rabbi tu musîbeta me nexê dînê me. Duayê pêxember e. Allahumma la tec'al musîbetena fî dînîna. Wela tec'al ed-dunya ekbera hemmina. Tu dunyayê nexê kul û miraqê me ya Rabbî. Dinyayê nexê kul û miraqê me. Wela tusallit aleyna men la yerhemuna. Mirovê got, Tirsa te di qelbî wî tune ye, tu wî nexê dijminê me û ser me de musallet neke. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem hedîsa Hakim kitaba el-Mustedrek ala s-Sahîheyn got pêxember ev dua hat kir, Ya Heyyu ya Qeyyûm ey Xwedayê ku ne rakevê û ne nesax dikevê. Ya Heyyu ya Qeyyûm bi rehmetîke esteğîth ez alîkarê û mededê ji te dixwazim. Ya Rabbî duayê pêxember bû. Allahümme la tekilnî îlâ nefsî terfete eyn. Got ya Rabbî tu nefsa Muhammed nespêre destê Muhammed. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem dê xuyakirin bê çiqas însan zîîf e. Kermêşek Xwedî Teala çêkiriye, kermêşek. Sînek Xwedî Teala çêkir ev sîneke hem pê nikarin. Cenabê Xweda dibêje We in yeslubhumu'z-zubabu şey'en la yestenqidhuhu da'ufe't-talib wel-metlub. Kermêşek. Kermêşek, sînekek, mêşek, rajê demlek ji xwîna te bê tu nikare wê xwîna ha ji vê kermêşe ha vegerîne. Eva çi ya? Eva ne elametê qelsbûnê ne, ne elametê zîîfbûnê ne, mîna te wek wê kermêşê ya. Da'ufe t-talib wel-metlûb. Ê xwîn dayî zîîf e, ê xwîn birî zîîf e. Her du jî zîîf in. Seyyidê me Dawûd eleyhîsselatu wesselam ser pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam timamê pêxembera got însanê dîn, însanê qels, însanê usirlî mala xwe kom dikirin xwarin dawa û digirî Dawûdê got Xwedî Teala mulkê dinyayê dayî digot bixwe ya Dawûd hey feqîrê di nav feqîra got ya Rebbî Dawûd feqîr e û bêqewet e ya Rebbî tu min şaş neke. Duayê Dawûd mulkê dinyayê distî wî da. Aleyhi selam, Ya gelî mu'mina! Heya we ji kibrê hebê, heya we ji nefsê hebê, heya we ji bitriyê hebê, hûn ê bimirin herina huzûra Xwedê Teala, dengê wê herê, çavê kor bin, guhê herin, qewet namînê. Di nav destê însanê xêrker ku te bişoyê weke zarokê di qulbê vîrexî vîrexî. Ne dengê te ma, ne awazê te ma, ne guhdariya te ma, ne çavê te kesk û şîn man. Însan zîîf e. Gerek her wextî zîîfbûna ma ser qelba û çava bê da em şaş nebin înşeallah. Heya demeke dî da em hevdû bînin eger Xwedê Teala iznê bidê ez xwe û wa emanetê Xwedê Teala dikim ew Xwedayê ku emanet palê winda nabin wa aqulu ma tesme'ûn wa estexfirullaha lî we lekum feya fewzekum men estexfertumullah.